Beriya şeş salan di 25 Nîsana 2017 an de dewleta Tirk a dagirker bi dehan balafiran li Çiyayê Qereçoxê bombebaran kiribû. Di encama vê êrîşê de 20 şervanên YPG û YPJ gihaştibûn şehadetê. Hemwext dewleta dagirker Çiyayê Şengalê jî bombebaran kiribû. Ev êrîş li gorî demê wê ji gelek aliyan ve peyam digihand Kurda. Dîroka êrîşê jî xwedî maneyeke cuda bû. Şeva 24ê Nîsanê girê dide 25ê Nîsanê. Bijartina vê dîrokê manîdar bû. 24ê Nîsana 1915 de selefên Tirkên faşîst nêzî milyonek û nîv ji gelên Ermenî û Suryanî qetil kirin. Ango ji welatên wan ên bi hezarên salan koçber kirin. Bi vî şeklî peyam digihandin Kurdan jî. Kurdê me îro Reqayê şer dikin û li ber xwe didin. Hemê gelî rizgar dikin îro û li vir jî dizîvirin. Piştgiriya xerabiyê dikin ku miletê me qetilama derbas bike. Em qet vê qebûl nakin. Terorîst Erdogan! Terorîst Erdogan! Qatil Erdogan! Şerê ku hovyetiya cîhanê berê da Rojava Hevalê me li wê dê cihek ragihandinê dê ava kirin. Yek ji wan birayê me Ehmed bû, navê xwe Rêwan bû Herekî ew jî tê de cihê xwe di ragihandinê de digirt. Him di wergerandinê de him di ragihandinê jî digirt. Ew bi hevalê xwe re bû. Bû dengê Rojava li cîhanê bela dibû. Rastiya Rojava, rastiya vî şerî her roj, her deqa di malpera de, di înternetê de, di sefhatê Facebooka de, di televîzyona de Ev deng, dengê Erdogan ê ku hemberî rastiyê, rastiya vî gelî, rastiya vî şerî, rastiya heqîqeta ku hemberî hovîtiyê dixwest bisekinênê, Qereçox bersiva wî dida. Ser vî esasî jê re nexweş bû yanî dengê Kurda herî kûdê li cîhanê Erdogan qebûl nake weke em zanin in dixwazê ev demeke dirêj e dixwazê Kurda qir bike, dixwazê dengê Kurda ji cîhanê hemû kê rake. Êrîşa çêbû êrîşeke hovane bû. Saet Dor sê şev bû, milet hemû razayî bû û wê şevê şeveke gelekî sarê cemidî jî bû. Dengê tayarê hat. Wexta deng hat em şaniya derketin, em çûne ser ban me wilo meyzand Goral Qereçox daye. Rojekê xweş me derbas kir, me tevlî hevala me kar dikir û piştî wê em em volîbol bi reîs em pev re leyîstin. Piştî me kar xilas kirî em çûn razan. Piştî wê yanî saet nîzîka saet do bû. Heval hemû razayî bûn. Piştî wê dengê teqîniyê hat. Em heval hemû derketin ji derve rastî jî me nizanîbû çi çêdibê. Me nizanîbû êrîş e, me nizanîbû çi ye. Piştî wê hinek heval birîndar bûbûn. Em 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 çûn bi hevala ve yanî me heval xilas kirin. Piştî wê me teqîniyeke dî jî çêbû, cihê ku me tê me em tê de razayî bûn li wê derê ket. Gelek heval şehîd jî ketin. Piştî wê ez min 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 ez derketim ji derve min baz da wê demê ez birîndar bûm, ez mam li erdê. Berbanga 25ê Nîsanê de dema hemû Rojava herikîn Qereçoxê û xwedî li şervanên xwe derketin plana Tirkan di saeteke girîng de vala hat derxistin. Lê belê çi tişt nikarîbû wan lehengên Qereçoxê vegerîne. Fermandarên di şerê li dijî DAIŞ'ê de bi ruhê fedayî şer kirin, gelek herêmên Rojava rizgar kirin, di êrîşeke wiha ya bêbext de canê xwe ji dest dan. Di wê şevê de jî ez mam ser hişê xwe. Tenê min gazî dikirin û heval werin arîkariya min. Heval jî hemû birîndar bûn, gelek şehîd ketibûn, me dengê hev jî nedikir. Yanî ez wê demê mam mam şer heya bû sibeh min meyzand wê yanî dengek tê dengê hevala tê wê derê ez ez gelek yanî kêfxweş bûm wê heval werin me ve wê me bibin me xilas bikin. Yanî tiştekî gelek xweş bû min zanî ku no hinek hene ku yê werine me ve. Ez bi wê hêviyê bûm. Min hêviya xwe qut nekir jî wê şevê no ez mam ser hişê xwe min got divê em ber xwe bidin heya bibe sibe. Wê demê jî min dengê hevala kir, heval hatine me ve rastî min min destpêkê min pirs kir min got ka kîjan heval şehîd ketiye, kî maye sax, çi bûye vê derê. Yanî min nizanîbû çi çê dibê. Wê demê hevala got heval baş in, heval tiştek bi wan nehatiye xem nexwe. Rastî mesela te rû bi rû mesela di cebhata de xortê me şert kirin, me zanîbû hovîtîk di mentiqê de heye yanî hebûn û tunebûna vî miletî ye. Ama bi rastî bi rengekî dewleta yanî sînor derbas kirin û bi tarê herbê hicûmî me qerekî bikin weke miletê Rojava cara yekemîn bû û me zerek bû yanî zêdeyî 24 şehîd çûn yanî piştî saet duê şevê yanî însanên medenî bûn, sivîl bûn, ne di şera de bûn. Tenê ragihandin bûn, tenê dixwestin dengê vê şoreşê bigihêne cîhanê. Milet gelekî pê êşa, milet gelekî aciz bû. Ema milet yanî çarayê nîne, nikarî şerê te arab kê ya rastî. Nexwe ku tiştê bi destî ve hat miletê xwe ve çû, bi xwe bi zarê xwe ve çûn, bi keçê xwe ve çûn. Ema hemberî tara hinekî zorî heye rastî. Yanî bi rastî êrîşeke hovane bû, êrîşeke neyê şixulê însanetiyê bû. Vî wextê şevê de alem razayî yanî ku ez ê vê êrîşê pêk hênim alem razayî ez bikim kes pê ne kes ser de jî naçê. Bes bi rastî xwedî derketina ku li wa xwedî derketî miletê me li wa derketî di wî wextê şevê de yanî ew çiya tev de bû însan. Hê roj nederketî bi qasî wa kevra wilo însan di wî çiyayî de hazir bûn. Hevalê xwe yê şehîd em bi bîr tînin yê ku li Qereçox şehîd diketî. Em dibêjin me heyfa we li erdê nehişt. Hevala berhemên gelek buha û me bi dest êxistin. Weke mînak rizgarkirina Reqa û rizgarkirina Dêrezorê jî û têkbûna DAIŞ jî em dibêjin em va va serkeftiya em li hevalê xwe yê şehîd pîroz dikin. Li dijî bêbextiya Tirkên faşist û hesabên hêzên navdewletiyê bû biryara serkeftinê. Di heman demê de bibû sond û peyman. Wan xwestin buhara me tarî bikin û bikin destpêkirina binkeftina Kurdan. Lê Kurd bi xwîna xwe av dide buhara Kurdistanê. Di xeta azadiyê de îsrara me zêdetir kir. Serkeftinên me jî heta îro anîn. Di vê maneyê de bi zanebûn û bi biryardariya xwe ya serkeftinê deyndarê wan lehengên Qereçoxê ne. Em wekî Hêzên Parastina Gel em ê nirxê xwe biparêzin û xwedî li gelê xwe û şoreşa xwe derkevin. Em ê erkê xwe heta nîvdayî pêk bînin. Êrîşa Efrînê, şerê ku li Efrînê hatiye jiyankirin, şerê serdemê aslan de pêşiya wê de nîşaneya wê ya jî îşareta ku kir Qereçox bû. Dema ku hêzên navnetewî li beramberî êrişa Qereçoxê bêdeng man û hetanî dawî jî wek ku sankî tiştek nebûye ji xwe re şopandin, aslan de bi wî rengî rêvekirî ji êrişa ku ser Efrînê jî hate çêkirin. Mezinbûna gelan di xwedî derketina di nirxa xwe de ye. Gelê ku xwedî li nirxên xwe, şehîdên xwe, dîroka xwe û tekoşîna xwe derbikeve ew dikare bi ser bikeve.